Slav otomobil hezenêja ji Mêrdînê ji Zinarê û bixêratin kanala otomobîla min. Gelî hevalno hefteyek berê şopînerên me hezarî derbas kirin, em spasiyê xwe ji hemiyan dişîn, em pir ji we hez dikin. Îro bi mêvanekê din cuda li pêşberî we ne. Mêvana me Ford Courier'ye di segmenta otomobîlan bazirganiyê de ye. Ford ji qewla soranên me markeke Emirkî ye û di sala 1930 de hatiye avakirin. Wateya Courrier di zimanê Fransîzî de Courrier yani posta an jî e-mail. Di segmenta B'ye de êdî otomobîlên bazirganî kê min. Fiat Fiorino hîna heye lê cêwiyên wê teknîkî Peugeot Piper û Citroen Nemo êdî tune ne. Lewra êdî di segmenta bazirganiyê de Courrier heye. Di salên heştê û notî de wek di segmenta station wagonê de çi otomobîl hebûn yani çi model hebûn? Yek Tofaş Kartal hebû, Renault Toros, Ford Escort û Fiat Tempra hebûn. Wana derawacê de bûn taybetî wek hem otomobîl hatin bikaranîn hem jî di nav gundan de xelkê ku çiyayan de dijîn di wir dihatin bikaranîn. Dema wan hat guhartîn teknolojî pêş dikeve êdî wek em bêjin vê modela me mêvana me şûna wan girtin wek ku xelkê me dibêjin Diblo, Fiorino û gelek model yani raqîbê wê hene ku mîna vê ya pişta wan şikenandin. Wek gotinek me pêşiyan jî heye ku dibêje Xwedê ayê bi zina kol ji bi zina qoloş re nahêle piştî salên 10,000 yani taybetî 2010 de raqîbê vana SUV, crossover an jî kompakt derketin û pişta vana şikenandin. Êdî vana êdî piyasaya xwe winda dikin û piyasayê ji crossover an jî kompakta dihêlin. Em behsa şekil û şemalê bikin. Pêşî em behsa pozê wê bikin. Di pêşî de ızgaraya çarçovekirî hema di her modelên Fordên de heye. Di pakêta Titanium Plusê de bi kroman hatiye xemilandin. Pozê wê yên dalaqandî û farên wê yên helojen pir xweş dikin. Yên rojê di ortê de ne. Yên jêrê jî wekû ku çavên ajela Bukalemûnê ye yên mijî ne. Naji em kêleka wê nijandê wê 16 înçin têra wê dike û bes e. Ev nexşên wê, xetên wê û pişteka li ser wê û ev cama wê ku li seran ser û dawiyê de hinekî tûj dibe vê modelê sportîv nîşan dide. Dema dawiyayê dibînin merêv zanîn ku otomobîleke di segmenta bazirganiyê de ye. Bacayê 708 litreye gelek başı. Ji ber ku erdavê nizimi dema tu eşyayên xwe yan jî firaqê xwe têxê rehet e yan jî di wan daxê rehet e. Vê awayî heya tawanê 708 litreye. Di vir wek farekê heye. Vir kanca hene. Û di vir jî ji bo ku lastîkek biteqe wan alavê wê tê de ne. û di vir jî çend çavkên biçûk hene ku wê gelek xweşik dike. Dawiya wê jî bi vî awayî. Lewatê dawiya wê ji ber pîstonê dema tu dadixî dincah tu vêya yekî qamayî kin be hinekî zehmet giran ji ber pîstona wê. Naji em dawiya wê ne
Pardangên peşîl gora me hatine ayar kirin. Gora min benim par firahen. Gelek başın. Yani li de wek êdin wek crossover jî ne wek ji wan firehtirin dikarin rahat sê heb rêwî li vir rêwîtiya xwe bikin. Li vir hinekî veya tunela wê ne zêde mezin e. Yek orobê nivek ortê rahat ne wek vana helbet rahat e. Li vir neleti lambeyek wê heye. Li vir destekên wê hene. Ulo sade ye. Daviya wê jî bi vî awayî namê derbasî pêşiyayê bin pêşiya wê hîn xweştir e. Em li kokpîta wê in pêşiya wê ne di neynikên wê cotî de taybetiyek ew ê heye. Germ dibe, wekî baranê tê germ dibe. Bi xwe ya bawex dike û ya paqij dike. Taybetiyek heye ku di modelên segmenta veya de Volkswagen te vana opsiyonên veya standart e. Zalê ew yek heye ez ê êdin jî behs bikim. Helbet keresteyên guhatine bikaranîn pêşiya wê qom bile dawiya wê jî hişk in. Hûn dibînin hişk in. Helbet ev segmenteke belku bazirganî ye zêde hêviyê baş divê hûn jê nekin normal e. Lê dema tu dajor vê erebeyê vê otomobîlê zêde carna ji vir van dibe ku deng jê bê. Mesela hinek modelan de hatiye E8 bikaranîn belê şidan dîne ji ber wilo deng zêde ji wan dengên trîb ji wan dibêjin dêde jê dernakeve. Deriyê wê camê wê kêlekê derbekê de vedibin vî awayî. û ji xwe li van dera keresteyên hişk hatiye bikaranîn li vir jî cê lîtreyek û nîvek av dikar têxê hoperlor vir hene û li vir jî dikare van neynikên cotî dikare eyar bike eyarê wên hene. Li vir eyarên faran hene. Li vir destekek ji bo sinyalan heye. Li vir me got ji bo faran heye. Klîmayên wê dorayê wek kroman çêkirin belê kromên henekan e. Tu dikare direksiyona wê klasîk hemû modelên wê de hema aynî ne. Tu dikarî di vir ekrana wê eyar bike van dûmeya ji bo wê van tuşa. Vana jî ji bo sabîtkirina lezeyê wê taybetiye opsiyonê jî tê de heye gelek baş e. Ekrana wê her çi qes ewk bijî yani analog bijî gelek baş û di orta wê de nîveka wê de wek kompîterê ekranek wê heye veya kaşık wê nêzik wê bikin dikare ji vir eyar bike. Wayî kaşık wilo hinekî din dînamîk in dar çarçoveya wan li vir de krom hene hinekî din wê sportîk nîşan dibe gorî ku modeleke bazirganiyê jî xweşik e kokpîta wê. Di dewama wê di vir de yani me rastî him pir ecêb tê him jî xweşik tê wilo belok ye ku gelek raxîbê wê de vî tiştî vî şiklî tineyî veya de heye. Ekrana wê 6 înç e hatta opsiyona wê Apple Car tê de standart e ku di gelek di modelan de wek em bêjin ê Volkswagen de veya opsiyon e veya standart e. Apple Car heye vî tu multimedya wê dijî yani. Li vir dikare eyarê xwe klîmayê bike û dijêr de jî klîma hene ku diveya de otomatîk e. Klîmayê otomatîk e ne manuel e. Ew jî opsiyonek standart e û gelek baş e. Ji xwe vanê wê din klîmayên wê hevadarkirinê di hemû modelên Fordê de hene. 6 fitêze manuel e. Li vir de wek çavekî biçûk heye. Li vir bo multimedya û karin flashbackê tê hene. Li vir 12 volt ji bo şarjê yan jî ji bo çixareyê. Konsola wê ortê de
خوشبر که دستاجی نه اوید تیتانیوم پلاس ده از نشاش اوکه اوتوماتیکه و دورده جبو کلدان که کیه جبو شوشه که جه کیه و دورده جی چاوه که تیرا خو فره هیه دخلاوه جی وی شکلی بوی آوایی اندره کماش تنه ساده نورماله دیسا جی باشه نگوری سگمنتا خوده به بحثا اوه دویا بیر کرد که کرومی و اوانا گش یک پاره نه زرال کلکی و ده جهنه وان دستگی دو ویا ده هنه و دگلک آوک مثلا ویا ده وانا همو ارگلین خوشکن ایکو ببینن خوشک ببینن وانا بوان خوش ده جغین و جورا و ده زریدی اک مزن هیه جبو فراغان اشیایان سکاری گلک تشتاد دخی نینی که و لامبه نواتنه نورمال ساده نه باشن اولور دجی لتنه لی لامبه نوی هنه اوه نینی که پیشیه که با داویه ببینه اینه که جبو که اتومبیل مزنه حجمای مزنه جانه دبو که داویه وی باش نبینه پیشیه وی وی آوایی اشته که مجبیره کریم کارن شیروه انده بنویسن نه همه درباسی آجوتنایی ببن ناجی هم دروین هم بحثا آجوتنایی بکن تایبتی ویدم بکن 1.5 لیتره توربو دیزل موتوراوی شوان 6 دیزیوینه و نوت 5 بلگیره تورکاوی 215 یه گلکی باشه 100 کیلومتره ده 100 کیلومتره ده 15 ثانیه ده پکتینه اوجی گلک باشه لذاوی هری بلند 170 کیلومتره و بسا اینه که میجره وی نکر فرهبونای وان نکر دریجاهی وی سری حیا داوی 4 متر وانه بلندبونا وی 1700 متر و 700 گرانیا وی 200 کیلو وانه تپویا وی شوات 44 لیتره شواتا وی گلکی باشه بوری که ها بازرگانی جی البت نزیده گرانه دناف باجار ده 6-7 لیتره یعنی البت گوری آجوتنا داید زیده پیل غازه و زیده بشه لیت ریا نورمال ده ریا راست ده تحری يعني حياة 3 لتر ونيفاجي خرج دكي قاسي پر باشه شانزمانای ما قلت باشه برای دمات نو اتومبیلن دخابتی نه موتورای دخابتی نه دنگی جرات میشن تریم شدت کبه او وقت نخوشیه که کرونیک دبیشن سرویسان کنسول ویجی و یعنی کوکپیت ویجی و اینکه وقت سر درواز دمه دنگ در کبه جبر که دوی هیویه و نمزن به مدل که اوکی یعنی بازرگانیه دوی اون وی آوایی قبول بکن یا نه هر خوشکنداله که باویجن یعنی کروس اوور اون زانه بید سوون یانجی کومپاکت نام هاتن داویا ویدیو کردن جی از هواری خوی کامرامانی خوی اوالی خوی ایجا اردال ان ریاض ناری خاطر جواد خوازن ام هیوی دکن دا خوازن من که اون بشوپین لایک بکن او زنگلی جیرا آلیه راستی ویدیویا زنگلی اون بکن جبو کجوار آگاهی بی نما ویدیو بار بکن امی پر کیف خوش ببین کانالا ما پیامین ارینی تنج مرا و همجی هیویه ما گشتر دکن ام دخوازم ویدیو نیکیدم قالیتا چکن آه در فتا ما اوه پاشروج ده ویدیو پر بقالیتا مجوارا چکن پی کیفا و جرابه بخاطره و بمین خوشیه ده